Kî çi bêje bila bêje ew in xapoçî, ew in xapoçî. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê Xanî TV, dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de li gel Hoşeng çend mijarên me yên xweş hene, em ê li gel hev binirxînin, qehwa xwe jî vexwin, rexneyê xwe jî bêjin û qerf û henek û tinazê xwe bi xapoçiya jî bikin. Em dest pê bikin. Di 27 meha derbasbûyî meha Sebatê de serokê tevgera xapoçî, na ne tevger, navê tevgerê nema layîqî vê grûpa haneyê, navê keriyê xapoçî. Serokê vî keriyê hanê daxuyaniyekî nû da. Salek derbas bû li ser daxuyaniya wî a 27 Sebata 2025 a. Ku piştî daxuyaniya wî di dehê Adarê de Qesede û rejîma Colanî çend roj derbas nebûn, di hefte peyman îmze kirin. Li gorî telîmatê Xapo, li gorî xwestek û daxwazên Mîtê, xwestek û daxwazên Baxçelî ku Kurd teslîm bibin, Kurd çekê xwe deynin, Kurd xwe fesix bikin, Kurd tiştek wan nemîne. Xapo jî wê çi bike, wezîfeya Xapo çi ye? Ev fesixkirin, ev teslîmbûyîn xweşik bike, bi Kurda bide qebûlkirin. Ev daxuyaniya hanê a nû a 27 Sebata 2026 a tiştekî nû tê de heye? Na, dîsa behsa entegrebûyînê dike û dibêje me qonaxek derbas kir. Qonaxa fesixbûyînê, pişaftinê, helandinê derbas kir. Xapo û tevgera cemaeta Xapo, keriyê Xapo û derbasî qonaxekî nû dibin, qonaxa entegrebûyînê. Baş e, yanî entelektûelê PKK û giregirên PKK û Fuat Kaf û Ferda Çetîn û Amed Dicle û Medenî Ferho wilo ji xwe re carekî pirsîne çima Apo israr dike li ser entegrebûyînê? Ji ber çi? Yanî Kurd entegre bibin li gel van dewletên heyî, van statuyên heyî. Tevlî ku pirtûkên Apo û li dijî derketbûyîna dewletê wekî têgehekî giştî eşkere ye. Di vîdeoya de wilo dewletbûyînê reş dikin. Kadroyên PKK ê jin wê derkeve wê bêje dewletbûyîn wekî şevekî bi jinê re tirazê, tecawiz e. Dewletbûyîn tecawiz e. Wilo razî û li ser medya PKK dertê û tê belavkirin. Tu çawa dewletbûyînê reş bike. Li aliyekî din ev ê jinên di nava PKK de, mêrên di nav PKK jî di derkevin, dewletbûyînê reş bikin û sedema problemên gela û netewa hemû dewlet bûn û Rojhilata Navîn û yekî wek aldar û maldar û derkeve û dewlet û dewletbûyînê reş bike. Ev bi şêweyekî giştî lê piştî wê qonaxa reşkirina dewletê, dewletê daxwazên Kurda ê dewletbûyînê reş bikin. Ku tiştên kevneperest in, tiştên şûndemayî ne û dewlet çi ye? Em ji dewletê daha bêtir û çêtir em dixwazin. Tu çi dixwazî? Em xweseriya demokratîk dixwazin. Ev xweseriya demokratîk çi ye heval? Di hundirê dewletê de ye. Êrê heval ev jî şikleke, şêwazekî rêvebirinê di hundirê dewletê de ye. Di hundirê dewletbûyînê de yî. Komara Demokratîk. Erê Komara Demokratîk dewletbûyîn e ne dewletbûyîn e? Belê heval dewletbûyîn e ma dinya çawa em rabin ya dîroka dewletbûyînê 5000 sal e, 7000 sal e, 10,000 sal e ka çi xweyse em têk bibin ji niv de li dû qûna xapo biçin û xapo ji me re dewletbûyînê reş bike felsefeya ne dewletbûyînê çê heval serokatî erê rexne li dewletê dike lê dewletê diparêze. Dewleta kî diparêze heval? Walla heval dewleta Selçûqî diparêze. Kurd di hundirê dewleta Selçûqî de. Dewleta Osmanî, Kurd di hundirê dewleta Osmanî de. Û dewleta Tirk jî di serdema Mustafa Kemal Atatürk, Kurd di hundirê dewleta Tirkiye, dewleta Mustafa Kemal Atatürk. Serokatî wilo vê dike heval serokatî Komara Demokratîk. Erê heval yanî çima Apo çima Xapo dixwaze Kurd entegre bin? Çima ji Tirkan naxwaze ente dewleta Tirk entegreyî rastiya Kurda, dîroka Kurda, mafê Kurda çima dewleta Tirk nayên entegre nabin? Ku Kurd kesên esîl in, kesên qedîm in, miletekî kevnare ye, miletekî şaristanî dîrokî li ser vê erdê. Emrê Kurda li ser vê navê bikin Anadol, navê bikin Rojhilata Navîn, navê nekin Kurdistan. Li ser vê zemîna hanê, li ser vê erdê hanê Kurd 4000, 5000 sal dijîn. Tirk ji kengî dihatin 1000 sal. Xwe biçirîne ha. Dîroka Tirka di Anadolê de di Rojhilata Navîn 1000 sal. Apo çima dixwaze Kurd entegreyê Tirka bibin, Kurd entegreyê Faris bibin, Kurd entegreyê Ereba bibin. Ma Kurd penaber in. Ma Kurd ne li ser erdê xwe dijîn. Ana ev xapoçiyên li Ewropa dema tên mafê penaberiyê, mafê îltîcayê dixwazin li gorî qanûnên li Belcîka kursên entegrebûyînê heye. Kursên entegrebûyîna li Belcîka, li Almanya, li hemû çi ye? Tu ziman nas bike, tu qanûn nas bike, tu tiştê baş nas bike, tu tiştê xerab nas bike, tiştê baş tu bike, tiştê xerab tu dûr bikeve. Li gorî yasa û qanûn entegrebûyîna di hundirê civakê de karê te paqij be, karê te spî be. Li gorî destûr û yasa û qanûnên van welata tu bijî. Tu bibe hemwelatî, tu qanûn biparêze. Wekî penaberekî tu bibe hemwelatî lê ne hemwelatiyê ku em bêjin dê û bavê te Alman e, dê û bavê te Belcîk in, dê û bavê te Holandî ne, dê û bavê te Skandinavî ne. Na. Te hemwelatiya van welata bi dest xistiye wekî penaber. Kesek nayê ji xapo re nabe ji xapo hala wer vê derê. Tu ji Kurda dixwazi Kurd entegre bibin, ma Kurd penaber in li ser vê xakê? Ma ev xak ne xaka Kurda ye. Terkîza xapo, terkîza wî ser mesela entegrebûyînê ji bo ku tu koka Kurda bibire. Tu li Kurda bine, Kurd li xwe binerin. Wekî mêvan, wekî penaber li ser erdê xwe herin tevlî dewletên ku welatê wan dagirker kiriye, dagir kiriye. Apo vê dixwaze pir terkîz dike li ser têgeha, li ser anlayîşa entegrebûyînê. Entegrebûyîna demokratîk ku tu herî te entegre bibe û wilo bi kêfa xwe û tilîlî û şabaş û nizanim çi. Baş e entegrebûyîna dewleta Almanya, entegrebûyîna dewleta Tirk. Ev xapoçiyên ku niha parastina xapo dikin, parastina fikrê xapo dikin, qozelqurtê xapo, kerefiyê xapo dikin, gituwan têxin navbera her du aliya. Tu bêjî hûn dixwazin li Almanya entegre bibin. ya dewleta Tirk entegre bibin nayê bêjin Elmanya. Tu were ji Medenî Ferho ji Derwêş Ferho re bêje tu dixwazi li Belçîka entegre bibî ya te her dewleta Tirk nabêje ez ê Belçîka entegre bibim. Ez naxwazim dewleta Tirk. Baş e hûn çima rexne li Apo nakin? Hûn çima ji Apo naxwazin li xwe vegere? Hûn çima her tiştê Xapo dibêje hûn sem'en we ta'a? Wek te serokê me kes wek te nafikir, kes wek te xweş çareseriya peyda nake. Hûn çima rexne nakin? Demek terkîza Apo ne li ser entegrebûyîna PKK'ê ye. Ji xwe li helwesta dewleta Tirk binerin, heta niha dewleta Tirk ti qanûnên efû tune, efwa giştî tune. Wê qanûnên çê bikin, qanûnên ku hemû PKK ne qebûl nake. Yanî qanûnekî çê bibe wê Murad Karayilan efû neke. Ji ber ku Murad Karayilan di nava şer de maye. Wê Duran Kalkan efû neke. Ji ber ku Duran Kalkan di nava şer de maye û destî wî di kuştina însanan de ye. Wê Cemîl Bayik efû neke. Belkî Mustafa Qaraso, belkî. Ji ber ku Mustafa Qaraso pir di nava şerê eskerî de nemaye, belkî yanî ji nava kutleya eskerî ya PKK. Em bêjin çend hezar in? Ev ê Bakurî 5000, 10,000 ji nav wan ev qanûn û reformên Tirka belkî 5000 kes, 6000 kes werin efûkirin, serbest berdan eger hat û xwe teslîm kirin. Lê hinek kes ew ev qanûn yanî wan qebûl nake. Qanûnên Tirka çi dibêje niha dibêje yan jî wî ew ê formalîzekirina efwê wê çawa bitê were tê xwe teslîm bike em ê li dosya te binerin. Ti ketî nava şera eskerê Tirk, hemwelatiyê Tirk bûne sedem, bûne encamên karê te û jiyana xwe ji dest dane hatine kuştin, eger erê bi tê were dadgehkirin û tê here cezayê xwe bistîne, sezayê xwe bistîne. Na xelas tê here mala xwe. Ev e. Apo terkîza wî ne ser entegrebûyîna PKK'ê ye. Apo dixwaze gelê Kurd entegre bike, gelê Kurd bixesîne, gelê Kurd bê îrade bike. Eherin entegre bibin û entegrebûyîna demokratîk û entegrebûyîna baş û entegrebûyîna wilo xweşik bike. Erê Xapo ka yanî dewleta Tirk çi ku hazir kiriye em herin entegre bibin. Çi tiştekî baş, çi tiştekî qenc çêkiriye. Ev komara demokratîk a ku tu behsa wê dike hazir e em herin entegre bibin komara demokratîk na. Neteweya demokratîk, quzilqurta demokratîk a ku tu dibêji hazir e, amade ye Kurd herin nasnama xwe, kimlîka xwe, hebûna xwe bavêjin û tevlî vê netewa demokratîk bibin. Tiştek wilo te hazir kirî tu Baxçelî? Na. Ê hey xwerî ser tu ji Kurda dixwaze herin entegre bibin, entegrebûyîna demokratîk. Entegrebûyîna demokratîk bi çi? Tevlî çi bibin? Tevlî halê hazir dewleta Tirk, dewleta Baxçelî û Erdogan û Kemalîzmê yî û Toranîzmê yî. Kurd herin tevlî vê bibin? Tevlî vî şeklê hanê dewletê bibin? Tu Kurda dixwazî iqna bike bi vî rengê hanê, bi vî şêwazê hanê? A entegrebûyîna Apo, hedefa Apo ji vê çîroka entegrebûyînê ne rêxistin e. Ne örgüt olarak e, millet olarak. Neteweya Kurd dev ji netewebûyîna xwe berde, dev ji nasnameya xwe berde û here entegre bibe. Herê kuro hey xwelî ser entegrebûyîna çi, tevlî çi bibin. Anan li vê derên wan welatê Ewropa dewleta Alman dewletekî demokratîk e, Belçîka dewletekî demokratîk e. Yanî em entegre bibin jî ji me naxwaze. Dewletên Ewropa ji Kurdan naxwazin ku dev ji nasnameya xwe berdin, dev ji zimanê xwe berdin, Dev ji hebûna xwe berdin, dev ji dîroka xwe berdin. Dewletên Ewropa vê naxwazin. Xapo, tu dewleta xwe, tu dewleta te a Tirk, a kûr û a eşkere, a veşartî, win çima ji Kurda dixwazin hemû tiştê xwe berdin? Mafê çarenûsê berdin, mafê dewletbûyînê berdin, mafê federasyonê berdin, mafê otonomiyê berdin, xwelîseriya demokratîk heta ku a ku te behs dikir te dev ji wê jî berda. Tu çima wilo israr dike ku tiştê herî baş Kurdê herî baş Kurdê bê nasname, Kurdê herî baş Kurdê li dijî netewebûyînê, Kurdê herî baş Kurdê li dijî dewletbûyînê, Kurdê herî baş Kurdê li dijî federasyonê, Kurdê herî baş Kurdê li dijî otonomiyê, Kurdê herî baş Kurdê li dijî malbata Barzanî, Kurdê herî baş li dijî Kurdistana Iraqê, Kurdê herî baş li dijî Rojava, Kurdê herî baş Kurdê ku ji dewleta Tirk hez bike û ji dewlet Baxçelî hez bike. Xapo. Xapo çî? Qey carekî wilo piçekî li xwe vegerin. Rewşê bêhna fireh. Ne xapo. Navî wî hinek kes wilo aciz dibin, dixeyîdin tu çima navî dikî xapo. Kur ez navî bikim çi? Ez navî bikim çi? A tu bi kînê li rexne ev rexneyê te kîndar in. Kuro hey xwelî ser hey ser serî dijminatiyek mi û Dewlet Baxçelî heye. Ev ya kalê mi Şêx Seîdê kal kuştiye, kalê mi Seyid Riza kuştiye, bi xwîna bi sedhezara Kurda li ser distê komara wan e, li ser distê wan e. Kujerên gelê Kurd diparêzin, dijminatiyek di navbera wî de ye. Yekî here hediye û diyarî û yadîgarî bide Dewlet Baxçelî ez ê tif ser çavî wî kim, ez ê serî wî nizam di cawî kim. Yanî dijminatîkî me heye. Dewleta Tirk apê min kuştî, apê min di nav PKK'ê de apê min, apê min welat. Dewleta Tirk apê min kuştî. Eger PKK jî kuştibe PKK a dewleta Tirk e. Dijminatîk di wilo ez wilo bi rehetî ez ra merim entegre bim ez ê çawa entegre bibim? Bere apo me iqna bike bê ji va dewleta Tirk hat guhertin. Niha di daxuyaniya îro min li ser anafê xwe dît bê wela derîk vebûyî kuro çi derî vebûye xwelî ser deriyê cehnemê te li gelê Kurd vekiriye. Çima tu wilo kîndar e? Diçe xapoyê wan teslîm dibe ji dewleta Tirk a dagirker û dixwaze Kurd teslîm bibin, entegre bibin û dibê rexneyê te kîndar e. Kuro tu heq dide apo xwe bifiroşe, min û te bifiroşe. Tu heq nadim ez navî bikim xapo, xapo hezar carî xapo. Ev çi ye? Yanî bi rastî min xapo fehm kir bes ev xapoçî nayên fehmkirin. Heval, heval serokatî tiştekî mezin e û nayê fehmkirin. Tu rehet rehet bi hêsanî tu nikarî serokatî fehm kirî. Êrê heval, rihê heval, dilê heval, gurçika heval. Te serokatiyê fehm kirî na. Me serokatî baş fêm nekirî. Ê hey xwelî ser her ewil tu serokatiya xwe fêm bik pişt wer ji min bixwast ez serokatiya te fêm bikim. Ez çi yanî min berê jî gotiye yanî tiştek nema di vê dinyayê de û nehat analîz kirin, nehat şirove kirin, nehat rave kirin. Dîrok, felsefe, zanistî, astronom, çi atom tiştek nema û nehat şirovekirin. Ev xapo mîratê yanî ev bû çi? Yanî heşay hizûra we wekî girêka gû ye. Ne bi desta ve dibe ne bi dirana ve dibe. Nayê şirovekirin. Yanî jê wêdetir ka çi ye? Heval serokatî nayê fêhmkirin û hûn serokatî fêhm nakin. Kuro çawa serokatî fêhm nakin? Yanî çi wilo tarî û veşartî û gû di seroka te dimaye, serokatiya te dimaye hey ser kir. Çi tê dimayî ku nayê fêhmkirin wilo asteng û wilo bi rastî xapo pir hatî fêmkirin. Pir zelal. Bes ev xapoçî neyên fêmkirin. Xapoçî wilo mero matmayî dihêlin dema ku. Mere li ber wan sekine. Dêmek têgeha entegrebûyînê li ser Kurda pêk nayê ji ber Kurd miletên esîl in, miletên dîrokî ne, xwediyê dîrokê, xwediyê erd in û xwediyê maf in û xwediyê doz in. Çê nabe tu ji wan re bêje herin entegre bibin. Dewleta Tirk gerek entegre bibe. Gelê Tirk gerek entegre bibe di nava Kurda de. Ji ber ku ew 1000 sal li vê derê ne, em 5000 sal em li vê derê ne. Çênabe lê ka were van xapoçiya bide fehmkirin û ne tiştên wilo zehmet e jî, bi rastî ne tiştên zehmet e. Ev kesên ku niha li Ewropa mane, ev kesên ku wilo piçekî xwendine, tu li wan dinere ya bo nizanim yaw serokaçî çi tiştekî xweş gotiye. Çi gotiye heval? Gotiye Kurdek bê Tirk nabe, Tirkek bê Kurd nabe. Ê erê heval ev tişt rast e? Wela ji ku zanim rast e ne rast e? Heval serokatî gotî demek rast e. Kuruhê xwelî ser. Zimanê te yê Kurdî, tu niha bi Kurdî bi min diaxive. Zimanê te yê Kurdî yanî qenciya Tirka ye? Na wela heval. Tirk zimanê min qedexe kiribûn. Ê erê kî zimanê te yê Kurdî te tu ji kur anî zimanê xwe? Wela min ji dayikê zimanê dayikê diya min, pîrka min evî zimanê han diaxivîn, vî zimanê Kurdî şêrîn ez ji wan bûm. Qenciya dewleta Tirk na qenciya dewleta Tirk tune. Demekî Kurdekî bê Tirka dibe. Kurdekî Apo naxwaze ji bo mafê Kurda yê çarenûsê, mafê Kurda yê dewletbûyînê têk bibe wê ji te re bêjim Kurdekî bê Tirka nabe û Tirkekî bê Kurda nabe. Tirkekî bê Kurda nabe e. Tirkek bê Kurda nebû ji ber ku serdema Selçûqî Kurd xizmetî ji wan kirin. Serdema Osmanî Kurd xizmetê ji wan kirin. Serdema Atatürk û Kemalîzmê Kurd xizmetê ji wan kirin. Serdema Recep Tayyip Erdogan Xapo û cemaeta Xapo xizmeta dewleta Tirk dikin. E Tirkek bê Kurd nabe e rast. Lê Kurdek bê Tirka dibe birê me. Eva em li van welata dijînin, em dixwînin û em dinivisînin bi Kurdî û bi Erebî. Ti qencî û mineta Tirka li ser me tune, qencî û mineta Tirka li ser Xapoyê. Nan û xwê di navbera Xapo û dewleta Tirk de heye hîna ji wextê ku Xapo endamê Komeleya Derneka Ciwanên Faşist ê MHP sala 1969 ji wê çaxê de. Nanê dewleta Tirk nanê mîtê ketî zikê Xapo û heta roja îro. Xapo bê dewleta Tirk nikare bijî e besê min ez dikarim. Ez wekî Kurdekî Kurdekim bê dewleta Tirk ez dikarim bijîm. Û emrê min va giha 50 sal, 50 salê din jî ez dikarim bê dewleta Tirk bijîm. Kurdistana me heye, ala Kurdistanê heye. Ez dikarim pişta min xurt e. Ez dikarim bê Tirka Kurd heval serokatî gotî Kurdekî bê Tirk nabe û Tirkekî bê Kurd nabe. Te dît çi gotinekî xweş e. Heval Xwedê ji te razî. Çi xweş bûna vê gotina hanê heyî yenî. Wekî tu bêjî çay bê şekir nabe û şekir bê çayê nabe. Yanî yan jî tu bêje çeqilmast bê mast nabe û çeqilmast bê av nabe. Çi wilo fîlozofî û profesoriya vê gotina halê heye xwelî ser. Xapo yani yekî nezan û tu jê nezantir ku tiştî wî gotinî wî xwaromaro telomelo tu cewher dibîne. Tu tiştên wilo bêhempa dibîne û filozofî dibîne. Demek armanca sereke a Xapo ku Kurd bi vî rengî be entegre bûyîn. Têgeha entegrebûyînê ser Kurda pêk nayê. Herin ji Xapo re bêjin. Ev entegrebûyîna Xapo ku navê kiriye entegrebûyîna demokratîk û civaka demokratîk hemû dixwaze win teslîmî dewleta Tirkî bibin. Hûn dixwazin teslîmî dewleta Tirkî bibin, herin siktir bin teslîmî dewleta Tirkî bibin. Ez teslîm nabim. Ez teslîmî dewleta Tirkî nabim ser halê hazir di vî rewşa hanê de. Ez naçim entegre nabim. Hinek kes dibêjin a tu diçi dewleta Tirkî û tu diçi kurohayê xwelî ser. Ev ne dewleta Tirkayê, ev dewleta Kurdayê ez diçim Kurdistanê. Hestiyê bav û kalê min di bin wê axê de ye. Diya min nexweş e ez diçim serdana diya xwe. Diya min li erdê ye li ser nivîna mirinê ye ez diçim serdana wê. Û ev çavê we bar nabe ez biçim serdana diya xwe li Bakurê Kurdistanê. Ya heqwase bêşerm in, bêfedî ne, wilo tişta berovajî dikin. Ha tu diçî Kurdistanê, tu diçî Tirkiyê û tu nizanim çi. Kuro hayî hay xwelî ser min tu meaş ji dewleta Tirk re nestendiyê. Layê birê Apo Ömer Mihemed Ömer Ocalan layê Mihemed Ocalan endamê parlamentoya dewleta Tirk a dagirker meaşê xwe distîne. Perwînê û ev Dem Partî û Çeqilmaz Partî hemû meaşê xwe ji dewleta Tirk distînin. Ez meaşê xwe ji dewleta Tirk nastînim. Ez biçim Stenbolê, ez biçim Amedê, ez serbilind diçim. Bê tewîz ji dewleta Tirk. Ez tewîz ji dewleta Tirk nadim. Ez xwe ji dewleta Tirk re danaxînim. Ez nabêjim Kurd no, herin entegre bibin. Herin de tevlî dewleta Komara Demokratîka Derew a Xapo bibin. Herin tevlî Civaka Demokratîka a Xapo a Derew bibin. Herin tevlî biratiya gela, biratiya nizanim çi. Derew çi rûvirê Xapo ê bê dawî û bê sînor. Tên dibêjin tu çima tu diçî Bakurê Kurdistan. Kuro ez ê herim Bakurê Kurdistanê û ê qebûl neke jî bere biteqe, bere bibehece. Ez diçim miriyê min li wir in, mala kalê min li wir e, hestiyê kalê min û bavê min di bin axa Bakurê Kurdistanê de ye. Apê min li wir şehîd ketiye. Gelek dost û hevalê me û malbatê me çûne bin axa sar di nava vê rêxistina hanê de yanî. Miriyê me li wê derê ye, jiyana me li wê derê ye. Hûn kî ne hûn rê li ber mero bigirin û bêjin çima te diçî? Demekî de hevalê mîtê ye. Serokê xwe û hevalê xwe nabînin. Diçin son dixwin, son dixwin. Ser namûs û kerema kerameta xwe û şerefa xwe eger şeref hebe li cem wan. Ew ê kemalîzmê biparêzin, wê dewleta Tirk biparêzin, tu yê ji min re dibêjî çima tu tê Bakurê Kurdistanê. Şerm û fedî tune ye. Tevgera bê şerm û fedî, cemaeta bê şerm û fedî a xapoçî. A ev e. Cemaeta xapoçî, keriyê xapoçî û rejîma Îranê min gelek caran kiriye û berî çar sala jî di oktobera 2022 min behsa senaryoya Rojava ku li Rojhilatê Kurdistanê dubare bibe. Ew plan heye. Plan li ser masê ye. Rewşa rejîma Îranê xerab e. Rejîma Îranê hewcedarî PKK, PJAK û PQK û ji xwe hûn dibînin xîtaba Ocalan û xîtaba PKK û antî Emerîka û antî Siyonîzm û antî Îsraîl û pesnê Baxçelî û pesnê dewleta Tirk didin. Eynî xîtaba Recep Tayyîp Erdogan. Eynî xîtaba Dewlet Baxçelî. Tu cudahî tune yî. Koalîsyonekî rêxistin û grûbên Kurda li Rojhilatê Kurdistanê çêbû, pejakî xwe xist navê. Min di 2022 2021 ev hişyarî da ku ev plan heye. Kurdê me yên Rojhilat ji bo Xwedê hişyar bin, bi PKK'ê neyên xapandin. PKK wê nêzîk û nerma nerma xwe nêzîkî we bibe têkev nav we, piştre wê li we bizîvire. Têkiliyên PKK û rejîma Îranê ti carî qut nebî. Ev çend sal e bi daxuyanî. PKK eşkere kir. Kodar û modar û pejaq û mejaq û ev çîrok mîrok Îranê hemû daxuyanî derxistin ku şer li hemberî rejîma Îranê rawestî. Niha behs dikin dîsa ev çîroka hanê em xeta sêyemîn in. Kuro tu rêxa sêyemîn e, tu ne xeta sêyemîn. Xeta sêyemîn çi ye? Xwedî ser. Tatîkî bixapîne. Li Sûrî jî wilo digotin. Li Rojava jî em xeta sêyemîn in û bi Beşar Esed di nava koordînê de bûn. Di nava tensîqê de bûn. Di nava têkilî û hevkariyê de bûn. Em xeta sêyemîn in. Di nakokiyên di navbera AKP û CHP'ê de dibe xeta sêyemîn in û denga didan CHP'ê. Piştgirî didan CHP'ê. Xeta sêyemîn in. Derew ha, hemû derew. Xeta sêyemîn, rêxa sêyemîn. Rêxa sêyemîn ku kîjan cara ku dixwazin Kurda bêalî bikin, bi derew, bi dek û dolava, bi hîla, bi xap û rîpa bixwazin lîskekî li ser gelê Kurd çêbikin, çawa ku li Rojavayê Kurdistanê kirin, ew ê bi vî rengî li Rohilatê Kurdistanê bikin. Me ev hişyarî li 2021ê digot, 2022 dua got, ava ez dîsa di 2026 de dubare dikim. Xemgînê mezin ê ku ji rewşa Îranê dilteng e û xemgîn e dewleta Tirk. Tirsê wan heye dibêjin, eşkere dibêjin dibê îro Îran e, sibe Tirkiye ye. Lewma Xapo bi lezûbez û ev çîroka çareseriya demokratîk û entegrebûyîna demokratîk û fesixkirina demokratîk û quzilqurta demokratîk bi lez ket seferberiyê zû ku ev mijar di nava mer'iyetê de be zû çêbibe û qurbanî gelê me ê Rojavayê Kurdistanê bû. Tunela çêkirin, bajara çêkirin, mala çêkirin, xaniya çêkirin di bin erdê de. Diziya xwe kirin, pera dizîn, qehpetiya xwe kirin, dest avêtin namûsa xelkê. Yanî ez çi bêjim, çi tiştê kirmînal û qirêj heye dikeve ser bala we, kadroyên PKK li Rojavayê Kurdistanê kirin. Çi dikeve ser bala we, çi dikeve ser bîra we, PKK vê kir. Li Rojavayê Kurdistanê kir û heta roja îro jî berdewam dike. Sûcê kî ye? Sûcê gelê me ye? Na ez nakim. Sûcê van kadroyên xapoçî ê di nava rêxistina PKK'ê de. Sûcê wan e. Sûcê ew Mezlûm Ebdî ye. Sûcê Aldar Xelîl e. Sûcê Bahoz e. Sûcê teva ye. Foza Yûsif e. Carna ez rexne wilo biçekî sekinînim bi mebesta yan jî kêm dikim bi mebesta ku ev destkeftên hebû biçekî biparêzim. Em destkefta biparêzin. Lê xuya ye tewş û vala ye. Xelas vana xwe firotine yanî xwe firotine çi bêjim xwe firotine xapo xapo jî xwe firotî dewleta Tirk. Çîrok kulo ye. Îja min berê jî got ez dîsa dubare dikim. Gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê, tevgera me ya siyasî a Rojhilatê Kurdistanê em bûn qurbanî. Em wekî Rojavayî, wekî Kurdên Rojava, Kurdên Kurdistana Başûrê biçûk, Kurdên Kurdistana Sûrî, Kurdên Kurdistana Rojava em bûn qurbaniyên PKK. Em qurbana we bin, win nebin qurbanî. Li me binerin, li halê me binerin, li halê Rojava binerin û pejaqê ji nav xwe ji siktir bikin. Rê nedin pejaqê. Nebêjin bira kujî û nizanim çi. Evana biratiyê nas nakin. Evana birayên dagirkerên Kurdistanê ne. Ne birayê gelê Kurd in. Ew dema behsa biratiya gela dikin, Behsa biratiya bi Baxçelî re dikin. Behsa biratiya bi Mehmûd Ehmedî Nejad re dikin. Biratiya bi Xamineyî re dikin. Ê ku geber bû çû. Ne biratiya gelê Kurd wekî Kurdê Rojhilatê Kurdistanê, Kurdê Başûr, Kurdê Rojava, Kurdê Bakur. Binerin heta niha ji bo ku hûn nas bikin evana çi bira ne. Çi dexes in, çi mejîkî genî li ser wan e. Diçin teslîmî akp bûne ha. Teslîmî akp bûne û rejîma akp û êrîşî Hudapar dikin. Hîzbullah hizbî hizbî kontra Hizbullah hiz nizanim çi şerê wan dikin. Kuro heyser serî te çiyî xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye. Te çiyî hemû tiştê xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye. Eger Hizbullah, eger Hudapar ne baş bi, te 1500 qat jê ne baştir e. Te çi yê Hudapar têkiliya wê bi AKP re heye û eşkere venaşêrinê. Tiştekî wilo veşartî tune. Lê te çima wilo bi çavê neyartî lê dinere? Demekî mesela te berjewendiyê, menfeete, desthilate, îqtîdar e. Ne meselê îdeolojî ye. Ne meselê ku kî bêtir xizmeta gelê Kurd dike, kî bêtir xizmeta dewleta kûr dike. Pkk berê jî û niha jî 1000 qatî ji Hizbullah bêtir xizmeta dewleta Tirk kiriye. Heta roja îro xizmeta dewleta Tirk dike. PKK. Hudapar û Hizbullah nabêjin werin herin entegre bibin. Nabe şerê dewletbûyîna Kurdan nak, belkî dewletbûyîna Kurdan naxwaze. Lê şerê wê jî nake. Federasyonê naxwaze ji Kurdan re, lê şerê federasyonê jî nake. Belkî ev ala hanê, ala Kurdistanê, ala xwe nabîne, lê şerê vê ala hanê jî nake. Ez behsa kî dikim? Ez behsa Hizbullah û Hudapar dikim. Ku ew jî Kurd in, wek me nafikirin. Wek me li mesela nanerin. Wek me nanirxînin. Demokrasiya ku em pê bang dikin yan ew pê bang dikin berî her tiştî ev demokrasî dibê Hudapar qebûl bikin. Dibê rêxistin û grûpên Kurdayê wekî din qebûl bikin. Çi yê yanî niha ez bi rastî ez dibêjim me berê jî gotî ez niha jî dibêjim. Ez niha jî dibêjim têkoşerekî wekî İbrahim Güçlü sola wî bi 1000 kesê wekî Ocalan. û Kurdî dinivisîne İbrahim Güçlü bi Kurdî bi Kurdî dixwîne, bi Kurdî dinivisîne, bi Kurdî bi Tirkî jî dinivisîne. Û ji Ocalan 1000 qatî zanetir, bi aqiltir, kurdewartir, Kurda diparêze, Kurdistanê diparêze, mafê Kurda diparêze. Herin ji xwe binerin xapo çi xapandinê dike. Eynî vî meseleyê werin Kemal Burkay. Helbestvanekî Kurd, nivîskarekî Kurd e, siyasetmedar e û nivîskar e. Bi Kurdî nivîsandiye û bi Tirkî jî nivîsandiye. Herin li xapo binerin hûn paragrafekî wî bi zimanê Kurdî nabînin. Di warê Kurdayetiyê de, di warê zanebûnê de bi rastî ez dibêjim û ez qenc jê bawer im. Sola Kemal Burkay ji Xapo bi 1000 qatî welatparêztir, tekoşertir. Eynî mesele a İbrahim Güçlü. Ez çi qayse wek wan nefikirim, ez çi qayse rexneyê li wan bikim, lê di qapan û mîzana kurdewariyê de û nivîskariyê û rewşenbîriyê dibe insan wijdanê xwe xera neke. Demek Kurdên me yê Rojhilat ez rica dikim, ez tekez dikim hişyar bin ji planên Xapo, planên dewleta Tirk, planên rejîma Tehranê. Û nûnerê planê Xapo û Tehranê, nûnerên têkiliyên PKK û Cemîl Bayik û Tehranê PJAK. Ji bo Xwedê hişyar bin. Di xelekeyên derbasbûyî de me behs kir ku pkk dîplomasiya Qesedê, HSD, felç kir li vir li welatên Rojava, li welatên Ewropa. Berpirsên pkk ji Îlham Ehmed û Mazlûm Ebdî re çi digotin? Dîplomasiya we Li vir li Ewropa kontaktê we bo dewletên wekî Almanya, Fransa, Brîtanya, Belçîka dibe li dijî Sûrecê. Tirk aciz dibin, dewleta Tirk aciz dibin, serokatî aciz dibe, bisekinînin û sekinandin. Niha Îlham Ehmed vegeriyayê wekî berê, kadroya PQQ'ê. Diçi civînê civînê Apoçiya li vê derê her du hatû vê derê ji ew civîna Munîxê a ewlekariyê. Tevlî qencî û piştgiriya Kurdistana Iraqê. Bi xêra wan, bi xêra Kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistana Iraqê hatin civîna Munîxê hazir bûn di nava dinyayê de piçek bû firset. Ku nefes bistînin xelk kontaktê bi wan re bike ser asta herî bilind. Xelk danûstendinê bi Mazlûm Ebdî re bi Îlham Ehmed re bike. Ev firset û derfeta hanê kî ji wan re peyda kir? PQQ de peyda kir. Heval Mazlûm, Heval Medenî Ferho, Heval Qaqşar Oramar ji wan re ev derfet peyda kir. Na. Kurdistana Federe ji wan re ev derfet peyda kir ku xelkê nas bikin biçekî diplomasiya Kurda geş bibe. Diplomasiya Rojava geş bibe. Pkk rabû çi kir? Ger û liv û plan û programê Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed hemû di bin kontrola PKK'ê de bû. Hemû kontrola rêxistina PKK'ê li vir li Ewropa. Çend civînên gel hazir kirin li Almanya sekinandin. Bi telefona Sebrî Ok me deşifre kir. Me behsa wê kir û eşkere bû mecbûr man dîsa civînekî din îja li kur li parlamentoya Ewropa. Ji xwe li foto binerin ez ê niha vegerim ji wer behsa vê mesela hanê bikim. Li salonekî normal, biçûk ku yanî salona civîna ye, salonên wilo li avahî di avahiya Parlamentoya Ewropa de bi kirê didin. Bi kirê didin ne ku Parlamentoya Ewropayê, avahiya parlaman, bînaya wê salonekî civateyî civînayê çend parlamenter hatibûn li guhdar bikin kala vana çi dibêjin û parlamenterên ne çepgir û kesk yanî ê sosyalîst û kesk çend kes hatibûn guhdar bikin. Ew xanima hanê ava ji Efrînê her du ji Efrînê ne. Îlham Ehmed jî ji Efrînê ye. Hevala Ronahî, dîsa ji min re vegeriyayî Hevala Ronahî û eva din nizanim çi Efrîn ez çima navê ji bîr dikim ez nizanim çima tiştek Efrînê ye kadra PKK'ê ye û bi cilê xwe yê eskerî hatî bi wî cilê ku li wan bûn û dêra zorê û Reqayê dan rejîma Colanî teslîmî rejîma Colanî bi wilo qaşo yanî tiştek serkeftinekî kirî bi cilê eskerî tê. Mezlûm Ebdî cilê eskerî li xwe nekir, ew cilê eskerî li xwe kiribû. Wilo reklam û propaganda yanî. Ev çîrokê Apo çi ye nizanim. Nisrîn Ebdullah were, Asiya Ebdullah were nizanim. Wê cilê eskerî li xwe kirin û jinê Kurda û cilê eskerî û giş ji bo reklam û propagandayê ne zêde yanî. Hatin di vê civîna hanê de axivîn. Ê ku di civînê de ji min re gotin yanî û me vîdeo jî dîtin, hinek vîdeo jî me dîtin, perçeyên vîdeoa hatin belavkirin yanî. Sê çar kanalên PKK li vir hene. Stêrk TV û Ronahî TV û Çira TV her kanalekî pênc şeş rojnamevan birin. Salonê tije kirin. Qaşo medya. Medya Ewropî tune ha. Medya Ewropî a bi nav û deng a hê yanî ku civînekî girîng mana gerek niha medya Ewropî û Bruksel yanî navenda Yekîtiya Ewropayî, payîtexta Yekîtiya Ewropayî. Tune bûn yanî ew rojnamevanên bi nav û deng, kanalên TV'yê bi nav û deng heta ê Belçîka nehatibûn hazir nebûn. Civîneke hatin ji xwe re biaxivin û di medya PKK'ê de û Amed Dicle wê derkeve bêje Avrupa Parlamentosu bir büyük çok büyük toplantı var. Di avahiya Parlamentoya Ewropa de civînekî gelekî mezin heye û ja vir û çir û derew. Çikî wilo tune. Yanî mesela Apocî divê mesela hanê de tu dibê Parlamentoya Ewropa dinyayê xera kirin. Kiriya wê dane, perê wê dane, her kes dikare ew bike. Ez dikarim herim civînê ez kiriya wê bidim bi navê saziyekî, ban çend parlementera bikim û ji xwe rûnên û biaxivin û çend fotoya bigirim û bêjim wela me civînek lê darxist. Baş xem nake, bere ev jî hebe. Te civîn lê darxist. Xanima hêja, xwişka hêja, xwişka delal, mijara te mafê gelê Kurd e ne mafê jinê yî. Te hatî vê derê wek nûnerê gelê Kurd, wek nûnerê saziyekî siyasî di nav de jinê Kurd. Di nav vê nûnertiya giştî de jinê Kurd jî hene, mêrê Kurd jî. Tu nehatî tu ne tenê nûnera jina yî, tu nûnera mêra yî jî. Hatiyê ji min re diaxive mafê jinê û nizanim çi û lê yadê tu li kur e yanî ev kî dixisî vî halê hanê her ji xwe re nav civat mivatê peqeqe meqeqe ji xwe re van behsa meselê hanê bike mafê jinê û nizanim çi li Sûrî pirsa Kurdan ne pirsa jinê tenê ye pirsa netewî ye mafê netewî ye. Doza netewî ye. Ne mafê jinê û nizanim çi û tund û tijiya li ser jinê. Hatin bi vî rengî axivîn. Tiştekî wilo kenê mero pê tê. Ê ku hazir bûn gotin. Yanî çi reben in çi û di bin kontrolê de ha. Di bin kontrolê û tirs. Tirs yanî ji xwe li Îlham Ehmed binerin tu dibê qey hemû çav li ser wê ne. A din jî wekî robota. Navê wê çi Efrîn? Nizanim çi Efrîn, tiştek Efrîn. Wekî robota wilo seknandiye û wekî robota diaxivin. Peqeqeleşme li cem wê gelekî bilind e. Piştre çi çêbû? Ev bû. Em we li kêleka xwe dibînin. Bawer dikim pêşerojê jî pêwîstî bi viya heye daha xurtir, daha bihêztir ku em rastî karibin viya garantî bikin bi destûreke Sûrî ya nû nasnama Kurd, hebûna Kurd tê de parastî bê. Li ser vê esasî em dibêjin li her derê dibe ku vê tekoşîna me hîn bilindtir bibe. Hîn jî eniya xwe em xurtir bikin, yekîtiya xwe em xurtir bikin ji ber ku Kurd ne tenê li Rojava ne, îro li Rojhilatê Kurdistanê tevkuşîneke nû dest pê kiriye, merhelake nû dest pê kiriye. Li wir jî pêşeroja Kurda garantî bibe, li Bakurê Kurdistanê wiha. Pkk civînekî civînê gel civînên rêxistinî ji bo Îlham Ehmed were biaxive û behsa meseleyê bike û Îlham Ehmed di dirêj di civînê xîtabê gel bike bêje em bi we xurt in û daha xurttir û daha çêtir û daha xapoçîtir û daha daha. Dîsa vegeriya hevala Îlham Ehmed keçê Yanî ez çi bêjim? Ez çi bêjim yanî min berê jî rexne kiriye, ez niha jî rexne dikim. Tu jî û Şahîn jî. Piçekî wilo çekî fedî ma gerek mabe yanî damarê fediyê mabe. Hûn PKK jî nas dikin. Heta kengî hûn ê koleyê vê rêxistina hanê bin? Ku ev rêxistina hanê koletî ji dewleta Tirk re dike. Piçekî şerm şerm. Piçekî li xwe vegerin, xwe rexne bikin. Yanî wê çi çi bê serê we? Hûn ê hûn ê hûn ê. Devê we xwar bibe, wê destê we xwar bibe, hûn ê felc bibin, hûn ê kor bibin. Ê çi bê serê we yanî? PKK we bikuje, PKK nema kar we bikuje. Hûn hûn li çiya man, tu jî û mezlûm jî yanî. Hûn li çiya man, we di nava şera dima, hûn neditirsiyan ji mirinê ev çima hûn heta niha hûn heqwa sewilo ji PKK ditirsin. Ev sawa ku PKK berdayî dilê we, berdayî mejiyê we, rihê we ziha kirî ziha. Temaşevanê hêja bi rastî tu li Tu li jinê di nava rêxistinê bine rengî dijwarî dîtine ez tê digihîjim me berê jî nivîsandiye. Yanî Kurdê herî êş û zerer û ziyan di nava vê rêxistina hanê de dîtî jina Kurd e. Kesên wekî Ronahî, kesên wekî Îlham Ehmed. Lê kesên ku pir wilo koletiyê ji vê rêxistina hanê jîr dikin dîsa Ev jin in yenî. Pir zilmê dîtine, ji destê xapo dîtine. Ev ev Îlham nas dike, a din jî al kêleka wî ew navê wê çi Efrîn, ew jî nas dike bê xapo dest avêtî çiqey se keçê Kurda û ji nav wan keçên ji Efrînê. Dizanin vê mesela hanê baş dizanin. Dizanin Cemîl Bayik çi kiriye, Duran Kalkan çi kiriye, Qaraso kesekî ji serkirdeya PKK'ê bêyî têkiliyên cinsî bê destavêtina namûsa keçê Kurda tune. Û tevlî wilo jî daha xurtir, daha baştir û daha xapantir û yanî koletir. Tevgera Koleyên Kurdistanê. Partiya Koleyên Kurdistanê. PQQ. Ka yanî bi vê kesayetiya hanê, bi îradekî ku felç bûyî, mejiyekî ku hatiye dagirkirin ji aliyê Xapo. Hûn ê çi mafê jinê biparêzin, hûn ê çi mafê Kurda biparêzin, hûn ê çi mafê gela biparêzin. Hûn heta nekarin bibin kesên bi rastî demokratîk. Demokratîkbûyîn jî bi we nakeve û hûn nikarin bibin demokratîk. Li vir ez têm dawiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşî û azadiyê de bimînin.